Way way. Ez dinalê wekî kev dinalî oy Sê genç derketin ji mala Eliyê Dêwalî way. Ya mezin wisa nemîna karekî kar xezalê Yanî wekî wisa nemîna hey wekî 14 salî ya. Dawiyê wisa ne çîwanî emrê min ez kirim nehvê salî way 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 way. Way way way. Vay vay. Erê Sof İbrahimo tu werin li ber dikanê xezê mekê ji min re bide girêdanê. Nedanê ser sindanê ne lê de kirwanê ne bigirî tulya beranê. Tu qaşan lê de hûr hûr bi mercanê. Ez ê deme te sed bin ji zêrê Îranê. Ez ê car dibêjim sed bimbarek me ji bo Xudanê way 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 way. Way way way. Vay vay Sümeyye li gel beyanê Mela Rabiye li serê minarê sê caran dik Allahu Ekber oy. Sê zerî li bajêr derketin derê. Sê desman serê wan ne yekî keske yekî sor yekî zer oy. Sê teyran sersenê wan girtin sîbere yek elhe yek baziye yek mîratî seqere. Sê gustî tulya wan hene yek aqûte yek zümrüte yek mîratî gehwere. Mînanê welatê min Kurdistan 12 dewlet 18 dewel ser şere way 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 way. Vay vay vay. Saet xweş. Deng. Spas gelek Her xweş. tim her tim ra serdinê ve her tim ra guhê me de ve dengê xweş ev dengê leziz. Bernameya Awazên Zêrîn dest pê dike, dengbêj Kazo hûn hemû ji nêz ve dinasin. Ji bona wê wisa pênaseyên cuda tu rast naxwazim bînim ziman. Bi rastî jî kilamek gelek xweş dest pê kir. Ez bawer dikim di dilê we hemû ya xistiye. Mamoste tu bi xêr hatî. Spas dikim nav xêrê bî berî her tiştê ez jî wê bernama we sed cara pîroz bimbarê dikim di wê keda we di wê xizmeta we danê. Ew e ji bo yê şexsiyetê însanê ne ji bo yê berjewendiyê miletekê ye wî bernama pîroz dimeşînin dengê me digihîne gel û em û gel bi dengê hewranê dibine wekî yekatiyê, biratiyê, xweştiyê, wekheviyê. Ji ber di wê minasebete ez jî dibêjim ez hezar silawa ji bo kesê ku guhdarê wê bernama we diketin. Bi taybetî miletê me Kurd kê derê dibe bila bibe li temamê dinyayê an jî ji her çar parça de silav rêzê min ji wan re ne. Gelek sax bî mamoste. Ez bawer im wek destpêkê jî min gotî kesên ku li ser ekrana niha te dibînin keyfa we jî gelek tê tê. Bi rastî yanî bi temenê piçûkayî de her kesî Kêm zêde dema ku dengbêj Kazanc û Hozan Kazan tê ser ekranê wa li dilê wa xistiye. Ez vê baweriyê de me. Niha jî vê bernameyek wisa taybet, bernameyek ku tu bû mêvan keyfxweşiya wê em cudatir tênin ziman. Em hêvî dikin her tim wisa bi dengê te yê zîz û lezîz li hemberî gelê me be, gelê me jî ji keyfê, coşê ji vî dengê te bigire jê bêpar nemîne înşillah. Em jî dengdarê gelê xwe ne. Em dengdarê Xwezi em layiqê gelê xwe bin. Xwezi caran dibêjim em dengbêjê hunermendê kurd yê ku xwe yê bîr û baweriyê girêdayê xwe û netewa xwe û gelê xwe, xwezi em bana toza sola miletê xwe. Belê. Te pênaseyek gelek balkêş û gelek xweş kir mamoste. Gotin ser vê rê êdî nayê gotin. Em gelek spas dikin. Me tu girtî em naxwazin hinek zêde bi axaftinê jî mijil bibin. Em dixwazin kilam guhdar bikin û em ê bi car dî biaxivin. Bila Bila ser çawan. Kerem bikin. Erîbê Heseno Berxê bila şevte şevtiya golê şîne la oy oy xwe seyranê Berxê min ê mala xwe nayê xortekî dê mala Mehmûd Begê li derê dîwanê Elimê. Li hev civiyane xeyê. Min dî Bekirê waxê bi sêdenga kire gazî got Mihemedê mele min milê bavê tişkê nad û tirba bavê te wekî ez ê nadim terka seregolan. Heta ya mêr bikeve ji meydanê bibe nawoya qesabxane bêdelîlim lê yadê hêsinim lo ya bû ji firarî. Erîbê Heseno Berxên şevtiya golê ev şevtela way bêna bêtê xeyê. Min ê bala xwe dayê xortekî dê mala Mehmûd Begê xwe girê da en berxê Heja ji herbê tên. Min ê bala xwe dayê Mihemedê me lebsê denga kire gazî gola û milê bavê teşkê nat û tirba bavê tevekirê nêdan tirka serê golayên. Heta fermana me derkevt ji Şam û Heleb tê li Beyrûtê bê te ser me emrê waliyê Sêrtê xeyê delîl miyadê hêsîn loya Ebul Firarî. Herîmê Heseno Berxê yên şevtiya golê şevtela way Şirîne fenanê şekîr Berxê min ê bala xwe dayê xortekî dê mala Mehmûd Begê li derê dîwarê ilimê Heca em şêvrekî. Bekirê waxê bi sêdenga kire gazî got Mihemedê mele min milî bavê tişkê nad û tirba bavê te wekî ez ê nadim terka serê golan. Heta ya fermana min derkeve li Şam û Helebê te ser me emrê waliyê yê Diyarbekirê. Bê delîl li yadê hêsîrim na ya Ebûl Firarî. Saet xweş. Mamoste tu wek dî niha çi ve mijûl bî zû ve tu hatî Stenbol an tu car dî diçî û tê çawa tu jiyan dikî niha? Teqrîben 35 salê min e di Stenbolê de ne. Ama mala min Wanê jî heye, cara dişime Wanê jî têm. Mijûla ya bê de te dê mêrkê tucar ji min çi mijûl dibe te ji taciriya xwe û tucariya xwe û bi wê rengî ê hunermend bi çi mijûl in an jî bi çi karê xwe dimeşînin. Bi rastî jî bi hunerê, bi gotinê, bi helbestan, bi wan tiştan re gelek mijûl bitin, lêkolînê biketin. Ji beriya her tiştî jî tavê ewe jî ez dikarim bêjim mizgîniyeke ku min sê pirtûk çêkirine. Pirtûka cara yekemîn ku derkevit bi navê Pîtê Zêrin Kazo, Dengbêj Kazo. Helbestin, çîrokin, hemî tiştê danin. Yanî ser hatiyê min ku temamê dinyayê çawa geriya me. Cara yekemîn belkin dengbêjek li ser warê dengbêjiyê kitabekê bi xwe binivîsin, pirtûkekê binivîsitin. Yanî dengbêjê me di sinifê de wane. Mixabin xelqê gotinê me hemî tiştê me ji xwe re kirine pirtûk. Lê heqê me jî hem carekê ji xwe re kirine pirtûk. Hêvîdar im demekê nêza wê bilaw bitin û em ê bigihîne gelê xwe. Em hêvî dikin awayek baş bibore ji bo te. Serkeftinê jî em dixwazin. Wek dî mamosta te hinek xala esle rewşa muzîka kurdî, hunera kurdî hinek te nêva gotinê xwe de jî vegotin. Gelo niha rewşa muzîka kurdî sal in dirêj in tu nêva vî karî de yî. Tu çi astê de dibînî? Aliyê pêşketinê de pêşketinên berbiçav hene yan bi cihê xwe de sekiniye, paş de çûyîn heye tu çawa şîrove dikî? Hinek em dixwazin fikrê te bistînin. Wellahî pirsekî gelek di cî de ne, gelek caran ew pirsê te gotinê. Rewşa muzîka kurdî îro ke tu bixwaze nexwaze xelika dawiyê dane. Belê. Çima xelika dawiyê dane? Kesê ku di warê hunerê de xwe hazir nekirbitin, îro derkene li ser dikan xwe diba dikin, xwe dihejînin, nizam çawa diketin û hunera kurdî ewa ku resen ya dêrokî ya tarî owêtine nava dest û pêyan danê. Belê. Ji ber wê mala hunerê xira kirine. Han tu bêjî eceba xwediyê wê hunerê hene? Belê, gelê Kurd e. Zana wan hene, lêkolîn wan hene, civaknas hene, xwenas hene, stranbêj hene. Ewana hemî li wê tiştê dibine xwedî. Belê. Têgehiştine. Yanî muzîka kurdî ya baş û ya xirab ya resen astê ku gehiştî çi asti dane. Wana tu bixwaze nexwaze her wek îro bernameyê ku hûn dimeşînin 100% ew e pêwîst e. Hemî tişt hatiye desteserkirinê lê îro ke bi wan bernameyê ku hûn çêdikin dîsa Gelê miletê me yê Kurd li dinyayê li kê derê de li çawê wan li wê rê ye, li wê guhdariyê ye, li wî dengî ye, li wê astê de ne. Asta ku tê de ne îro ke mixabin gelek destketiye gelê Kurd hebûn. Lê em lê nebûne xwedî, rastiyek jî heye. Rast. Em vê rastiyê ku eger biweşêrin em nagehne tu armanca, tu amacan jî. Ewa sedî sedek. Wexta ku destpêkê danê me nezanî mirin çi ye û nizam çi çi ye û em derketibûn me gelek tişî gotin, gelek tiş anîne ziman, gelekê tiştê ku îro ke heta ku dinya hebe wê tê de bin ewana bi kar anîn. Lê mixabin ew destkeftiye me hinekê me jî, hinê bi xwe jî tê de em lê nebîne xwedî. Me tenê girt du heb koma, sê heb nizam hunermendan, me bi wê miletê Kurd pê têr nekir. Belê, rast. Me pê têr nekir. Çima? Her tim ez bûm, ne ez im. Bi hezaran kazo hene, bi hezaran kom hene. Bi hezaran hunermendê me hene. Hunermendê rast û dirust li ser ola xwe, li ser bîr û baweriya xwe ne pereparêst. Belê. Welatparêz lazim e bo me rarê. Rast. Yanî li ser dêroka qedîmî, li ser çanda Xîmekî ku herî ku tu hezar qatî bo wî zî ser de xira nebe, li ser wê çi xîmê merî gere damezirînitin, awa biketin. Gelek rast Belê. Aman tabî elbette dengbêjê me yê gelek hene, gelek dengbêjê me yê îro ke jî em bêjin belkî em xeleka dawiyê ne jî, ciwanên nû dirabin, gotina man ji wan re jî ew e, hêviya min ew e, lêkolînê ser bikin. Lêkolîn şert e. Yani tişta pêwîst 100%. Cê dev jê bernedin vê ew be, vê lêkolîn hebe. Lêkolîn ser bike, eslê wê bibêjin. Yani heremekê cuda mere hunerekê an jî stranekê ji menteqekê ji me coğrafiyê me danê cuda cuda herem herem hene. Di wan herema em nikarin wê heremê bînne wê heremê ji ber şi ku ew herem bi serê xwe, bi awê xwe, bi kaniyê xwe, bi çiyayê xwe, bi newalê xwe, bi zozanê xwe, bi hemî tiştê xwe cuda ne. Taybetmendî wê cuda ye yê derên dî Sedê sed cuda ye. Ez ê çiyayê Spanê bînim dan me nawa behra Stenbolê hew nagirtin. Nabe, rast e. Ji ber wê gotinê min jî ew e, hêviya min ji wan ew e. Yê ku bernama jî diweşînitin. Heqê wan jî hene. Lê bipirsin herem çi ye? Em bêjin maqam çi ye? Rastiya wê. Rastiyê wê yekê bûyer çawa bûye? Cihê bûyerê qewimandin kî derê ye? Yek me ji wan napirsidin. Ewe jî pirsiyarekî gerek girîng e. Divêtin. Kazo, erê te kelam got ama. Kê derê ye? Çawa bûye? Çawa nebûye? Çawa çêbûye? Ji ku Mesele ewe ye. Eger ku li ser wê rastiyê em hinekî jî gotinbêjê xwe nekin, em ji wê çandê Mahrûm dimînin, em ê hindî biçin darekê ku hindî mere belga wê bibiritin û rût tazî dimînin. Tazî bimînin dawiyê. Te pênaseyê gelek baş kir. Kesê ku me temaşe dikin, taybetî kesên ku hunerê ve mijûd dibin, hunera kurdî ve mijûd dibin an jî dengbêjiyê ve mijûd dibin, gotinên mamoste bi rastî wek zêrek guhê xwe ve bikin. Yanî gotinên pir cih de bû, wateya wê heger ku em baş dahûrînin, yanî muzîka kurdî îro çima li gorî pêşketinên cîhanê ne gor wê astê de ye, em bijîn ne gor xwestekê ye, hinek jî sedemê wê tiştê mamoste, tespîtên ku mamoste kirî de derbasdar bû, divê her kes hêla xwe de hajê hebe. Yanî derketina ser dikê du gotin, du stran gotin ne hunermendî ye, ne huner e jî. Ne parastina hunereke ye jî. 100%. Divê ku mirov bi rastiya wê, bingeha wê, ji kû hatiye, çavkanî ji kû ve ava bûye, her weke rîtrik. Lêkolînek xurt ser vê kirin, dema mirov derket li hemberî civaka xwe jî mirov karibe bi rastiya wê civakê bide hîskirin, civak jî bi rastiyê hîn bibe. Yanî şaşiya hîn nebe. Te ev gotinek pir balkêş got, em gelek spas dikin. Gotinekî piçûk jî bêjim. Belê mamoste. Evdalê Zeynî zanî çi digot? Digot Temo lawo te li min xêr e. Belê. Agir berdiye bedena min, ji binê pê min heta mejiyê serê min dihêre. Lawo, min tiştekê wisa temelekê, bingehekê wisa danadiye, 1000 sale di binê xweliyê de bimînin, xira nabe mîna zêr e. Wê piştê min şair û dengbêj rabin dewa dengbêjî û şairiyê bikin. Lê her kes mînanê hespê bê hewsar li hîsabê xwe dinêre. Kesek bila li hîsabê xwe nenêritin. Gotina dawî tam cih de bû. Eynen wisa. Mamoste tambura te bila deng bide, deng te were. Heylo hey vay gundê me derketî Nara vay aley. Minî bala xwe daye şewqê û şemalê xwe daye zozanê jorî siyê xwe da li ser dela wayê elî. Me di xeberekê nexêrê dane min digot delaliya te kirine bûk dibin. Lola ez ê bêjim mala we qet nawayê elê. Me di muhuba dilê min û îro xemilandin kilê subhanî dane belek çawayê elê. Migo bin xatinê Xwedê hînê delaliya mişkê radibin digo mêrê wê nehwê 5 saliye wey migo Xwedê qebûl neke. Ez nizanim ew kalê 80 salî nehwê salî wê çawa bibeza Ere toy ay betabe wala dirketiyele çarena be قلما انزل جولك وجير وصاي بوصاب صبري. Hey gunday, hey vay gunday. Emme derketi çen bilinde aley. Medin şevqi ve şemali خدایا زوزانی جوری باغ بستانی البنیا gunday evi. لولا گلی هوالو گنمی رابن هن بال ملا مختار مزنه گنده. جا بلاش کرما خورا بیجا کا گبرا اکی اجمرنده. دلیل دلیل اره توی آی آی بتو بی. صبر مالا بابت شفتی ولا صبر بيت ناي بنا بلی. هیلا گندای هی وای گندای مدرکتی چندی کی رای علی. ولا شوقي وشمالي خدایا سوزان جوری باغ بستانی نوباشی رای علی. از حتی چوم ولات غریب غربت و گریام هاتم. گرتن دست دلال یا دل منو گرتن دانه معلومی ری خوازم زانی با کام حبا دلا گلو دمشکی ری دلیل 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 زری. Her hevî mamoste. Gelek xweş bû. Mamoste me dixwest xwezî demek dirêj hebiye wisa bi saeta me guhdar kiriye. Dem kêm bû. Gotinê tê dawî daxwaza te dawî tu bixwazî ziman daxwaza min ya dawiye her tim ew e hunerê re'sen bête meşandinê însanê wek we jî ku em rastiyê dene gelê xwe ji bo civaka milletê xwe em jî ji milletekî cuda ne hem urf û adetê me hem reng û cil û bergê me hem dengê me hem zimanê me divêt em wî zimanê bi rastî bi edebiyatê bi tarîxî bi dêrokî dene bi xelqê jî dene naskirinê ya herî giring ew e. Heta ku em xwe nas nekin em kesê jî nas nake keşî me nas nake. nas nake. Aynen wisa. Gotina dawî cê de bû gelek xweş jî bû mamoste. Xebata te ya pirtûkê jî em pîroz dikin. Spas. Serkeftinê dixwazin. Kesên ku me guhdar dikin pirtûk dema ku derket divê teqez em wek mizgîniyek jî din we hûn jî bişopînin. Mamoste çû kedek mezin de ye. Kedek demek dirêj zamanê xwe de ye, demê xwe de ye. 65 salê gelek 65 sal. Têra xwe ye. Mamoste Xwedê emrek hîn xweştir. Salihtir bide te em wisa bêjin. İnşallah demê te mayî jî hemî bi xweşî derbas bibe. Em wisa hêvî dikin. Bernameya Awazên Zêrîn dengbêj Kazo li ser ekranê me bi rastî jî ji xwe hemû wek destpêkê me gotî ji nêz ve dinasin. Em gelek şanaz bîn, gelek kêfxweş bûn ku li ser ekranê me xist mêvan. Em niha li salona Teatra Jiyana Nû de li hember we ne, li Stenbolê ne. Em gelek spasiya xwe ji bo Teatra Jiyana Nû jî dikin, ji bo avahiya ku ji me re vekirin, cih ji me re vekirin. Me karî em îro mamoste dengbêjek xweş, dengbêjek bi zîz û lezîz anî kir mêvanê we. Bimînin xweşiyê de mamoste dawiyê em ê kilamek dî guhdar bikin. Dibe? Baş e ser çavan. Bimînin xweşiyê de. Hey narî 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 narîn go ezelê. Hey narî nare narî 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 narîn gozelê. Keçê mal mîratê bejna te bilinde lo li birca kelê. Min ba dikî delaliya dilê min te digot lebê belê. Ez ê rabim gozelê ji dê û bava bixwazim eger ku neden. Em ê hewalan berekirin birevînin. Li serdema çiya û biriyê bele bejna bilemê çend saleka ê bine firar mahkumê ê zîndana Hesen Qeleyê. Ey narî narî narîn xay enimê. Keçê bejna te bilind e ji dara rimê mala bavê te bi te mizgefta şêxan mela ez tu caran berayê xwe nadimê ez ê rabim delala dilê xwe ji dê û baba xazim eyer ku nede. Ez ê bigirim destê xanimê em ê çend sala ka bine firar û mahkumê hepsayê ew ê tawar timê. Hey narî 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 xatunê. Keçê mal miratê bejna te bilind e ji dayê laleyî munê. Mal mîratê ji bona dilê hêzit kerem ke li kêleka min were rûnê. Ez ê te ji dê û baban bixwazim eger ku nede ez ê destê te re bigirim te birevînim. Em ê çend saleka bine firar û mahkumê ê hepsa ew ê Samsunê. Min bîsî te mêr kirî dil dayekî dinê Ma qey ez ê çi bikim keçê bê te way li min ê Çiya û banî digerin mabûm ez bi tenê Dildan çare nîne keçê piştê mêr kirinê Dildan çare nîne zalim piştê mêr kirinê Were lê lê were lê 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 zalim yarê Were lê lê were lê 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 zalim yarê Dez were Ez bibînim hey bêbextiyarê. Min got keçê min dil da te bi hêsîr jarî Min nezanî tu bêbextî ji min re neyarî. Ez û tu rûniştin yarê li binya darê. Dil şewitî agir pê ket şoyna te yarê. Dil şewitî agir pê ket şoyna te yarê. Were lîlê, were lîlê li zalim yarê. Dez were ez bibînim hey bêbextiyarê. Wezê çûme pêşiya wan çêvana min ê guhon guhon xwe dike. Ez ê diçûme Diyarbekirê mêrge Ehmedê êlê berê. Destige min e giçê biradim hefsedê.